Ez dabûme 44 sal, nika jî rêncberiyê dikim. Cem mezina pir rûniştim. Erê nika mezinê me rehma Xwedê dê bavê te we jî. Mehmedê Hecî Edî, Mehmedê Hecî Heyder digotin dikançî çamoliya me jêrîn da û zehf tarîxçî bû. Ewî min re hinekî anlatmış kir tarîxa me yek jî Memê Kerem digotin. Memê Keremê İsmailê Hecî Qaso mala Dûdo. Ewa zehf mervekî tarîxçî û aşirî tarîxçî û. Ewî min re anlatmış kir. Hata keniya ha jî got got Beke Qomsî jî kalkê me ye. Kî? Ewî îsa Beke Qomsî ewî îsa zînê Memo dana ew kirinê. He, Bekoyê Ewan. Ha got ew Bekoyê Ewayî fesadî got kalkê me ye got zînê Memo ve şewitandine. A got Diyarbekirê got qetlixayî çêdibe, kurlixayî çêdibe. Evana ji radin dê rawin em koçê xwe bar kin. Evana bar dikin tênê der dikevne yalê Îranê kê derê ewî min re behsa Îranê kir. Tênê wê derê go wê derê mîrê Mewrana ewî ye. A go dawata qîzeke xwe çaxê dikin nav xwe da didine mêr vê qîza xwe çaxê dawata wê dikin Xwedê ez texmîn dikim go navê wê ji hinek nika ez dixwînim di wê newal filan ewî go navê wê Xecê ye. Hata go ew Xecê nika pîrka torinê ye dane mala kose. A go Mîrê Mewrana jî ew eskerî wî dora dawatê digire dê hûn çi dikin dibê em dawatê dikin dibê hajo ça bê mîr îzna mîr tune hûn dawatê dikin Mîrê Mewrana. Gotiye kî ya tiştê sada geke mîr re bêjin. Ça gotiye bûk şeva sifte ya mîr e, paşê ya zavê ye. Bû ew eşîrê Îranê, Gêloya, Qereçolya, Elemihoya, Celalya, xelka gid deketine sêrê gotine ev ê 40 çocuğê gişî vira bine qirê sewa bûkekî. Aja hev civyane gotiye em çi bikin çi nekin gotiye wenê heminê esker rê nade em bûkê bûin. 40 çocuğê me nava vî şerî de bira qir newe. Nekeve destçaw. Em 40 çocuk nav şêr derxin. Gotiye em esker bixapînin, digirin, dêjin bavo ha bûk wero, bûkê tixne malê yalnız dibê kî du hew mêrê mêrxas şûra rin bixewitînin. Wê serê şûrûne. Gotiye şûra xensera rin bixewitîne, du hew mêrê mêrxas tevî bûkê dizîka va tixne hundirê malê. Gotiye em koçê xwe 40 çocuğê xwe barkin em bê a bûk a a bûkê bidî wan tixne avayî em malê em bibêjin a bûk mîr re bava malê xwe bar dikin diçin. Koçê xwe bar dikin rê dikevin bi hew mêrxas dizîka wa tixne malê bûkê tixne malê dê bavo bûk we mîr re em diçin. Evana çaxek diçin yalnız dêjna wan her mêrxasa dê çaxê hûn mîr dikujin dê hûnê işaretekî bine me em ê filan noktê hêviya we koç bira bisenin 40 çocuk erge şer hewe em ê rê bine koç bira koç here em şervanê şûn wa bizvirin şer kin bira hêsîrê me perîşan newe. Evana çaxê mîr tê dikeve hundir evana her dik hundir da lê dixin kelê mîr qut dikin. Kelê mîr qut dikin dibêje kî dibê diyar para diqelêşin derdikevin diçin duwe soye zû eskerê mîr dor malê digire dibê ya bûka yeqîn zehf bedewe zehf rind û hewasa mîr pê re hatiye mîr hê dernakeve. Wextekî da nawe nawe derî vedikin li mîr min kelî mîrî jêkiriye evana jî çaxê hespas yardin dimeşin dûr va pînekî ba dikin yanî kî pînekî mezin ba dikin em hatin bûkê ji hin didin diçin. Eşîrê wira dibê mîr red kir. Dibû ew nava wira red kî ser nema. Eşîra zîlî navê tu secera secera me çaxê araştırmış nakî. Nika nav eşîrê da tabi a red kada mala kose mala Bekir eva bûka Gulîce Araxa. Navê wê Müslümat û rehma Xwedê lê we jina Zekî Begê. Güneşlera panî jî derû dinên cami jî torinê ye. Cami jî neviya wan e. Ewa jina xalê bavê min û ha. Go kurê min Bekir kose birê hevin. Yarê Hacî Hacî Elî Hacî Cibîr ve birê hevin zanî bavê bavê Bekir. Ha go kose Bekir birê hevin go kose Bekir zehf kose hez kiriye Bekir kose mestiriye. Bekir kose mestiriye Bekir kose zehf hez kiriye. Ne iştiye kose tikeve nav heyin ne iştiye xewatê bike. Gotiye kose îşê malê min a vêra malê ji te. Got çaxê her bira her cihê bûne. Gotiye kose ha te hetanî nika axatiya malê kir paltoyê axatiyê cake ji te ro kulavê şivantiyê ji min re. Heqeta Xwedê jî warê her çamûlî binêre kula wana pez heyana giş şivan in. Torê jî mala kose jî gi bege. Xwedê evana mala kalo kurapê me ye. Mala kalo İzmirê Mûşê evana jî şêwran şêrêne. Gundê Xoşgerdiyê. Awa kurapê me Hecî Erd Kerîm e û ew zehf tarîxçî bû. Ewa Antalyayê çû rehma Xwedê ja birî wî ya wana min ra gotin got hêrgê tê mala nizam Hecî Çikê Xwedê wana a tiştek got ema got wê derê got cem wana ye erê a min jî got temam. Yalnız vira qaqizmanê Hecî Nesîm ew Hecî Nesîm Beg Nesîm Beg. Ewî xwendina wî ewa wî ya him ya Tirkî him ya Osmanî ya Quranê dinivîsî dikir, çevrîmîş dikir yanî tercûma wî hebû. Ewî secere ya xwe torinê nivisiye. Nika wê secerê de Şêx Zîl e, Seyîd Zîl heye, Seyîd Mîl heye. Mihemedê Zîl, Mihemedê Zîlî. Ha Mihemedê Zîlî heye. Aja nika em haya ja nika vê jî bêjim eva Qadir Alagöz ew îdirê nizam te nas dikir nas nedikir. Ev jî zehf merivekî bîlgîlî û zehf bîlgîlî û hema ser siyasetê de û lê îlk wî xwermîş kiriye partî bînasî îlk wî vekiriye îdirê de. HDP jî îlk wî vekir. Ya siyasetê de gelekî çîle kişand ew kişand. Ema yalnız gravüreke Süleyman Hüseyin Oğay çok deve heye. Heyna kanuni da. Ewa kanuni Yavuz Sultan Selim genc herhalde wê sirê. Gravüra hersêka tev heye. Heyna kanuni Sultan Süleyman da ya Süleyman Ağa'yê çok deve hemasa ber pozê Heremşaha sekine yani ber Ecema. Horasan bölgesi heye. Du tümen eskerî bin mahiyeta wî de ye pir merîkî yani ew ye fedayî ye. Ewa 1770 yan de hatiye denê zanî 1840 45 de ji demre. Ya ewa begê Gulîcewar ağa ye tu yanlış î. Na na begê Gulîcewar ağa birazî ye, kurê birê wî ye. Kurê birê wî ye. Erê. Apê Gulîcewar ağa ye. Piştî wî ewa dimire êdî Gulîcewar ağa dertê zanî. Ekoyê min gice min nivîsar e. Belê. Belê.